نوچەیەک لەزگین هەیە بینەرنەجامێ بۆرە بپارڤە بکن کو دەستەیە نافخۆیی ئا هوندورین ئا کانتۆنا ڕقایê biryarek nû belav kiriye tê de gotiye ji saet dehê bi şev heta şeşê sibehê qedexeya derketina derve tê ragihandin. Helbet ev qedexe dest pê dike lê dîroka bidayîbûna wê nayê zanîn tenê saetê wê hatine destnîşankirin. Desteya hûndurîn a reqayê hişyarî daye ku kî vê biryarê a qedexeyê bin pê bike dê rêkarên qanûnî li ser wan werin sepandin. Ev daxuyaniyeke lezgîn e, biryareke lezgîn e, em vê keliyê were bi parve dikin ku nayê zanîn êdî kengî dê ev qedexe bidawî bibe. Mînak ji îro dehê bi şev heta sibe şeşê sibehê dê qedexeya derketina derve li kantona Reqa bi giştî hebe û kesên ku vê biryarê jî bicîneyne dê ji hêla qanûnî ve were ceza kirin.